De em watch ev cî ku hûn dibînin sirtê saha qumanda ye girêdayî Tepê Amediyê. Ev cî ku niha PDK'ê al daniye û li jora wê baregehekî lê dike. Li vê jê baregehekî çêdike ji bo artêşa dagirker a Tirkiyê. Nêzekî eva niha qedefe qereqol çêdike ji bo dewleta Tirkiyê, ji bo artêşa Tirkiyê ya dagirker. Eva jî bin ala Başûrê Kurdistanê de çêdike. Vîca ez çîroka vê derê ji we re bêjim. Ez ê dîmenekî şeşê tîrmehê jî ji bo we dayînim. Ciyê ku niha hûn dibînin girêdayê Herêma Amediyê, girê Amediyê saha qumanda ye, sirtê saha qumanda ye. Ev jî ku niha al lê xuya dike, ala Başûrê Kurdistanê ku PDK hatiye vê derê, dîsa heman demê li jorê wêna baregehekî lê dike. Çarê Tîrmehê roja ku artêşa dagirker a Tirkiyê leşker danîn vê derê. Eynî rojê yanî pêncî mehê çarê mehê şev leşker danîn pêncî mehê grûbekî yanî çend heb leşkerê artêşa dagirker a Tirkiyê a li vê derê a di bin vê darê de bin vê alê de ew jî ku niha al danîne li vê derê de bûn hedefa gerîla. Gerîla li wan da yek ji wan kuşt û yek jî birîndar bû. Dîqet bikin niha ez ê dîmenê şeşê mehê yanî şeşê şeş pênc û şeşê tîrmehê jî nîşanê we bidim di heman açiyê de a ev der eynî mêzekin eynî dar eynî teht û eynî cih. Îro çardê îlonê ye. Berî niha çend rojeka hêzên PDK'ê rê heya vê derê anîn ji bo artêşa dagirker a Tirkiyê. Niha jî ji bo artêşa dagirker a Tirkiyê aniha li vê derê baregeh çêdikin. Dîqet bikin ev sirt e. Niha vê derê bala ala Başûrê Kurdistanê danîne. Roja şeşê Tîrmehê leşkerê dagirker li bin vê darê de bûn, hedefê gerîla de bûn. Îro niha ala Başûrê Kurdistanê li vir e. Berdewamiya wê niha baregeh çêdikin. Mêzekin, sehkin, ev niha baregeha hêzên PDK'ê ji bo artêşa dagirker a Tirkiyê çêdikin.